Xwendekara bi navê Meha Bazim ya Peymangeha Teknîkî beşê Elektrîkî sala dudiyan im. Min jî wek hevalê xwe pirtûkek hilbijart û ez kê ji we re bi kurtasî behsê bikime. Pirtûka min bi xwe roman e. Navê pirtûkê Firîna Baskên Şikestî ye ya nivîskar Helîm Yûsif e. Em derbas pirtûkê bibin. Pirtûk bi xwe ji sê beşan pêk tê. Beşê yekê dibê zindî ji kemîrayê re behsa xwe û miriyên xwe dike. Beşê dudiyan de dibê hîdo bi mirî ji kemîrayê re behsa xwe û zindiyên xwe dike. Di beşê sisiyan de hîdo bi xwedê kemîrayên tên ji ew behsa xwe û miriyan û zindiyan dikin. Em bêjin dorê 11 kesayetan in. Êk hane ku komkujî Kobanê de şehîd ketî em bêjin ew kesên mirî bi xwe şûrê dikin em bêjin. Cem yekem kesayet Fatmê Berkel e. Dibê ew Ez û hevjînê xwe û qîza xwe ya 18 salî em ser xênî re ketibûne. Gundî wan dorê 10 kîlometreyan dûrî Berxbotanê ye. Dibê 10 makîne, dorê çend makîneyan berî xwe dabû gundê me. Jê makînek ber qopî me sekinî. Dibê wextê ku gule li qopî me ketiye ez bûy dengî re bi xwe hisiyam. Dibê xewê min tişk sivik bûye ez xwe hisiyam em hevjînê xwe şiyar kirê. Dibê berî ku em bi em bi em bi hîmayetê xwe û hevjînê xwe bifikirin lez em qîzê xwe bifikirin. Divê di vir de min hevjînê xwe re gotê qîzê me xelas ke. Ra divê neçar dimîne. Tema wana diqîpî re tên. Qîzikê ser xîn re davêjin. Qîzik wextê dikeve xwe re dike qîrîn divê destê min şikest. Mêrik vedigere ke jinikê jî xelas ke. Dinêre em bêjin qurçînek li serî wê de lê ketê. Di vir de pê re dibêje here qîzê min xelas ke tu xwe xelas ke min zira nake. Di vir de ew em bêjin dik û jer tên ser wê de disekinin. Dibên Allahu Ekber û heft qurçînan serî wê de lê dixin. Di vir de şorekê dibêje, dibê eceb kê Xwedê li dilê min ê hanî ku qîzê min e sîwîl pê min mayî guhdar bike ye lê kê bi Allahu Ekber bûnê wan han ez kuştî guhdar bike ye. Va qist heyatê vê anî dibê di wê şevê de dorê 76 jinan bînê min anî hatine kuştin. Xwediyê kemîrayê behsa xwe û zindiyan dikin. Di vir de dibê li goristanê Kobanê şeveke hênik bûye. Hadî Kilno deriyê gora xwe vekirî bû. Li ser em bêjin tirbê xwe rûniştibû, kemîraya xwe li ber serî xwe danîbû û yanî em bêjin nêv xeyalê xwe de hêk serih bûbû, gotibû ka ez kê kîjan dîmenekê muntecê bike, temam weyî bi xwe ew bûye, muxric bûye. Digot ez kê difikiriya ka kê kîjan rismê berî kîjan rismê kê hîn win difikiriya, hevalê wî Burhan jî em bêjin tirbê xwe vedike ew jî re dibe, yanî ser wî de tê, dibê tu bi wexta xwe re hatî. Wê din dibêje ez zanim tu kê ser muntecê ji min pirskiye, dibê bêguman. Piştre Hadî li Burhan dizîvire û pê re dibêje tê bîra te ye? Weyî dibêje çi? Tema naxwaze ew bike. Dibê çi? Dibê wexta ku ez te em hatine kuştine min dixwest ez kemirê xwe rakim û rismeke wek kujerê hane ku ez te em kuştî derxim li ew em bêjin gule ji min û kemirê serî'tir bûye. Berê ez kemirê xwe rakim û rismeke wek kujeran derxim wana em kuştin. Di vir de dibêjin em du însan e mirî ne. Em nikom filmekê bi va wesayê xwe yan robortojê xwe çêkin. Dibê em çi bikin? Radibin ew dikin. Va ew ê xwe em bêjin va berhemê xwe û robortojên xwe gişkî radikin û dibê cîhanê bê xwe gotibû çi? Cîhanê gotibû ez însanek namirim ez kê sax bimînim ez sewin çi? Ez qisat heyatê va însanê dimirim gişkî yazîkim ku bînî masadiran bimînin. Radibin çi dikin? Her di şeveke bê hîv de va wesaîqê xwe û meqabelê xwe gî radikin. Û dibin datînin ber derî cîhanê, cîhan sibê ra dibe dinêre vana li ber qopî ne. Ra dike dibe di kur de datînê ser refikên bilind de di ewê de em bêjin di pirtûkxaneya Rûdî û Perwînê de wa derê datînê no hêk ciyekî bilind e. Pê re çi dibe? Pê re dinêre milet gî dirive ye. Dibê yek ji yekî dipirse dibê hûn ku de darine? Dibêje ew Kobanî diwelide ye. Dikane bi qurf dibêje ewel car ez emrê xwe de dibînim bajarek ku diwelide ye. Îdin kenî wî qut dike dibê ne Kobanî ne bajar diwelide ye. Lê hema jinê hane ku diwelide nevî xwe Kobanî ye. Wê di wir de milet gîl benda ku va jinka em bêjin biwelide û hîn jî newelidê di kîtabê de êz kirine û heya ku em bêjin pirtûk xediye hîn jî newelidê. Hîn bi sedan bînê va çîrokê ku min gotî hene lê hîn mafê wan em bêjin winda ye. Na, natê ser ziman e. Divê were ser ziman sebin ku mafê însanê mirî jî em ne tenê daxwaza mafê însanê sax bikin. Divê em daxwaza mafê însanê mirî jî bikin. Ino çira wanî hêk şevekê de hatin kuştin û heya niha jî heqê wan natê standin.